Silav bînerên hêja. Di xeleka borî de em li bajarê Ruhayê bûn gelek kesan gotin qey hema tenê xelekekî bû li bajarê Ruhayê. Hema tu hat û mîna birûskê derbas bûy nexêr. Di vê xelekê de jî em li bajarê Ruhayê bi surprîzên gelek balkêş li pêşberî we ne. Em behsa Bakurê Kurdistanê dikin, cîw bi cîw, erd bi erd bi dikin lê ev der ne ji deran e. Behsa 12,000 salan tê kirin. Li cem min siyasetmedar û her wisa lêkolîner Birêz Îbrahîm Xelîl Baran heye. Ez ji xwe te dibînim tu enerjîktir î, ez ji xwe te dibînim tu ciwantir bûyî. Ev İnşallah em ê em ê çiye tu dixwî ev çiye vedixwî tu îsot îsotê riha. Îsotê riha. Belê qurban. Niha keko me behsa vê derê kir. Ku derketine piştî salên notên lêkolîn li vir hate kirin na xirab reş gundekî bû lê piştî wî derkete holê ku 12,000 sal yanî 6000 sal berî Sumerê li vê derê tarîx hebûye. Kurd ji vir re dibên çi ji Gobekli Tepê re dibên Girê Miraza ya ji vê xirab reş. Di lîteratura arkeolojî û tarîxê de navê vê derê bi tirkî ye. Kirin Gobekli Tepe. Gobekli Tepe. Lê gundek li nêzîkî vê derê hey navê wî gundî jî kirin Gobekli Tepe. Erê. Navê wî gundî Xerebraşik e. Lê navê vê muhîtê Girê Miraza bû. Yani Kurda jê re wiha digot. Heta niha her kesê digot tarîx li Sumerê dest pê dike. Yanî li Mezopotamya. Li kê derê? Li binî Şatul Erab û jorê wî. Di navber çemê Dîcle û Feratê de. Lê lê Piştî Sumerê Misir hey, ew jî nêzîkî 6000 sal berê ye. Derket ku girê Miraza 6000 sal ji Sumera wodatir e. Yanî tarîx li li wê derê dest pê nake, li vê derê dest pê dike. Li vê derê dest pê dike. Îcar ew tiştên kevirên ku derketî neqşên li ser wana û arkeolojiya ku li vê derê hat dîtin, Hat fehmkirin ku dinya li vê derê dest pê kiriye. Avabûn li vê derê ye. Avabûn li vê derê ye. 12,000 sal berê lê hinek gorî hinek arkeologan va dere digihîne 20,000 sal. 12,000 sal berê însan hebûne û wek Kurdên me yên niha di navber kultura wan û a me de wekhevî hebûye. Li ser gola Masî me ez ku ew sembolekî bajarê Ruha ye. Li gor bîr û baweriyan Hezretê Îbrahîm dema ku ji aliyê Nemrûd ve hate cezakirin ji ser kelha Ruhayê bi manciniqê hate avêtin nav agirekî. Lê ku ew dua kiribû ji aliyê Xwedayê Teala ve, Hezretê Îbrahîm ji bo ku neşewite ew agir bû av û ew êzingên ku ji bo agirê Hezretê Îbrahîm were cezakirin hemî bûne masî. Li aliyekî masî, li aliyekî av û ev sembola bajarê Ruha ye. Vê jî lê zêde kim ku ev gola niha li serê me û vê kelekê dacom gola Eyn Zelîxa ye. Zelîxa qîza Nemrûd bû ku wextê Hezretê Îbrahîm hate cezakirin ew gelekî giriya ji ber ku zêde zêde giriya Zelîxa rondikên çavên wê hatin di vê golê de civiyan ji ber wê jî Xelk pê bawer e ku ev gol ji rondikên çavên Zelîxayê li vir tije bûye û çêbûye. Li ser gola Eyn Zelîxa kelek dajo. Belê rêwîtiya xwe min li ser gola Eyn Zelîxa temam kir û gera xwe li bajarê Ruhayê berdewam dikim. Niha Ruha bi salça xwe, bi îsota xwe û bi gelek xurekên yê xwarinê xwe, kebabê xwe gelek meşhûr e lê Yanî hîngiv jî li Ruhayê tê firotan yan na? Biya min hîngivê Urfayê yanî Ruhayê meşhûr nîne lê. Li Ruhayê kesekî hingiv nexwe. Miheqeq dê bixwin, ji we re çi lazim e, ji we re hingiv lazim e, ji bo ku hingiv ji we re were ji ku were, dê ji welatê min Serhedê were. Rast e yan na mamosta? Niha dema ku min hingivê te wiha dît ji derve de wiha bala min kêşa, min dizaniye ku tu xelkê Urfayê, Ruhayê nînî. Bi rastî jî tu xelkê Ruhayê yan na? Ez ji Gimgimê me. Tu ji Serhedê yî yanî. Hemşeriyê min e, xwîna min kişand. Hema çend derbas dibûma, min hingivê wî dît, min got bi Xwedê ev e hebe tune be. Xelkê Ruhayê nîne, xelkê Serhedê ye. Yekê ku bixwaze hingivekî xweş bixwe ya û tenê dixwazim hingivekî xweş bixwim lê ez nizanim ka hingiva baş kîjan e yên ne baş kîjan e ez nizanim. Ez ê çawa fêm bikim? Bi çavan nayê zanî. Lazim e bi tam be, bi deva pê tê zanîn. Hinek jî bi avê tercûbe dikine. Belê. Ê te ji ku derê hatine? Ve te li serê Hekkarî nivîsî yanî yê parêzgeha Colemêrgê ye te nivîsîye. Lê ji xwe ê Colemêrgê lê ê Şemzînan yê Şemzînan rastî di Bakurê Kurdistanê de di ser hîngivê Şemzînan de hîngiv yê welatê min Bidlîs. Na ji Şemzînan zêdetir Çelê heye. Eynî eynî ji xwe eynî erdnîgarê Çelê û ewkê. Wana yê şikeftan e. Eva şikeftan derketine. Yê şikeftan e xwediyê wan tune yani bêxwedî ne di xwezayê de. Yê ku şopa wan digerînin terin lê dibînin û derê bi ben mena xwe ancak bi zehmetî derdixînin. Va yê şikefta ye. Min li Hîzanê min li Hîzanê li Bidlîsê li Hîzanê çîrokekî wiha seh kiribû. Hecî Seîd rehma Xwedê li gundê Axûnisa Hîzan ji min re behs kiribû ku hirçê lê dabû dema ku ew piçûk bû hirçê lê dabû û malbata wî hevdu girtibûn gotibûn em ê heyfa xwe tola xwe ji wî hirçê bistînin dabûne pê şopa hirçê lê belê hirçê nedîtibûn lê wek xezîne û gencîneya Qarûn hîngiv dîtibûn wek mamosta gotî şikeftekî veşartî dîtibûn ku di wê şikeftê de. Hîngeva baş û nebaş helbet ji bi xwarinê mirov tecrûbe dike. Dema ku te avête devê xwe û awha gewriya te hindekî aha sot şewitî ew hîngeva baş e. Lê yek tiştekî din jî heye û bêhna wê ye. Hîngeva nebaş qet bêhna wê nîne. Yanî hate hate kevirekî berekî bên kiribe hate wê bên kiribe tu bêhnekî tine lê Oo resmen bêhna tutinê jê tê. Bêhna tutina qultîk jê tê. Li bajarê Ruhayê jî ez li malekî xelkê Kobaniyê, Kobaniyê re ji deşta Sirûcê re digotana embara mêran. Rast e mamoste? Digotane yanî tabîrekî wisa heye. Kekê Mehmed Emîn, Kekê Mehmed Emîn xelkê Girê Spî. Kêfa te li cîhan me? Walla yanî ma kêfa meran ne li welatê meran bê ne li cî yanî. Ê ev der jî welatê te ye wey? Erê ev jî welatê min e bes axa me li wir e yanî. Mamosta çima tu kenî? Te got wel wa ew bû gotineke xweş der derket wel welat Kurdistan kî Kurdistan her çar parçe jî Kurdistan e. Ev e tu jî yê deşta Kobanî? Ê deşta Kobanî gundewarê Kobanî me. Bes piştî fetrakê yanî va dema talî el Reqayê rûdiniştin. El Reqay. Li Reqayê jî gelek Kurd hene? Kurd yanî ji Reqayê bajarê Reqayê teqrîben ribek jê Kurd e. Tenha got Kobanî em li vê derê temsîla Rojava gişkî dikin em ne Kobanî tenê ne. Em miletê Rojava li vê derê gişkî wek malbatekê ne em bi hev re didin distînin. Yanî îşî me li vê derê û Kurdê vir jî em spasiya wan dikin ew jî wek biran e ji me re. Te jî nas dikin û ha bi kurtasî ez ve. Zor spas her bi xêrhatina ke ew kemîra Rûdaw dikin ku civakekî Kobanî romal bike cî kîfxweşî ye teban. Kobanî her li ser xwe ye, her civata xwe muhafeze dike. Mamoste tu gotinekî ku tu lê zêdekî heye yan na? Ewa tune ye. Spas. Bije te tiştekî ji me bije we tiştekî ji me re nehişt bavo. Tiştek me nehişt wekî got. Ez bi xwe ji Girê Spî me. Ji Girê Spî. Erê. Wan bû sala pêncan li vê derê ne. Wey ji spas dikim. Ser çavê min, ser serê min. Ji kekê xwe Eladîn re ez çepkekî dixwazim ji ber ku kekê min e Eladîn mirovekî heqeten divê taybet e ji ber ku Eladîn xelkê Kobaniyê. Eladîn peyamnêrî zane, Eladîn strana zane, Eladîn. Îngilîzî zane, Tirkî zane, Erebî zane. Farisî zane yan na? Na nikarim. Fî tekelem el-luga el-Kurdîye? Naam استطيع اتكلم باللغه الكرديه. دەستپێکێ ez kê Aladdin, where did you learn English? And it, and my school and education. Just wait, I will say the news in English and Kurdish. Aladdin, Türkçeyi nerede öğrendin maşallah? Dinleyerek öğrendim. Anha peyamnêr û bêjerên Rûdavê jî li te temaşe dike. Gelek li Rûdavê temaşe dike û min salixî wistandiye ku 24 saet nebe jî lê şeş heft saetê xwe li ber Rûdavê derbas dike. Gelek ji hemşeriyê xwe yê Kobanî jî hez dike ku ew Emer Kalo ne û Dilbixwîn Daran e û Hêvîdar e. Welhasil Hêvîdar. Hêvîdar zana hez dike ji ber ku. Hêvîdar ne Kobanî ye xelkê Nisêbînê ye. Belê ez zanim yanî çawa ye. Hêvîdar ê me ye. Performansa xwe gelekî baş e yanî di nûçeyan de. Hemî jî baş in, hemî jî baş in. Eladîn ka tu nûçekî wek Dilbixwîn ji me re pêşkêş dikî? Belê. Dem baş temaşevanên hêja saet heft bi dema Rojava em pêşberî we ne nûçeyê Rûdawê têne pêşkeşkirin lê destpêkê de sere nûçe. Em koçerin riya dûrin Birîndarin birîn kûrin Tî û birçî li van çolan Pîr û kalên ji nûr in. Lorî lorî lorîka min Sebr û aram vejîna min. Tu kê herî li ber çavê min Çare nayê ji destê min. Bravo! Bravo Ronî, bravo Ronî. Tenê ne Ronî bêguman yanî ev e stranekî nûjen bû. Lê stranên Yê di Kobaniyê bi rastî yê ku ez jî jê hez dikim yê rehmetî Baqî Xido ye. Ji ber ku Baqî Xido di Kobaniyê de temsîliyeta folklora kurdewarî dike. Rehma Xwedê hezar car lê be. Salê carê di heşê heyata mala bavê min de dixemilî emro.